Firokeyên Rûsî bi dijwarî dîsa taxên torpêçkirî li bajarê Helebê armanc kirin. Li gorî nûçegehanê me ji bajêr, di heyama êrişên firokeyan de, li ser taxên El Qatirci, El Firdevs û Bustan ilbaşa de, çel sivîlî jiyana xwe ji dest dan, got di naveroka wan de jin û zarok hebûn. Û da zanîn got hejmarek mezin ji sivîlên din jî, di bin avahiyên wêrankirî de asêmane. Ji aliyekî din ve avêştûka rejîmê li taxa El Îzaa, tîmê li hawarçûnê di heyama alîkariya wan ji welatiyan re armanc kirin û di encamê de hejmarek ji wan birîndar bûn. Ji aliyekî din ve çalakvanan li gundewarê Hemayê diyar kirin, got artêşa azad bi avêştûka giran, bargehên rejîmê li gundê Kewkeb topbaran kirin û piştî pevçûnan di navbera her du aliyan de artêşa azad gund rêzgar kir û bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li derdora gundê Me'erdes jî di heyama hewildanên rejîmê û milîşiyên wê got derbasî gund bibin, şer di navbera wan û artêşa azade derketin horê. Lê ta niha ti agahî derbarê wan pevçûnan nehatiye diyar kirin. Her di çarçoveya şer li Sûriyê, li bajarê Deraye jî, jêderên xwecehî dan zanîn. Gohêzên rejîmê bi mûşekên hawin dibistanek li taxa Es-Sahârî topbaran kirin û di encamê de 12 kesî jiyana xwe ji dest dan, di naveroka wan de 9 zarok jî hebûn.